گهدارvanên birûmet Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam gotiye em meha Remezanê ewelî wî rehmetê, navenda wî mexfîretê, dawiya wî jî ji guna azadiyetê. Bihêviya ku Xwedayê Teala di serî de gelê me mezlûm, çi qas mezlûm di cîhanê hene ji zulm û zoriyê azad bike, wana jî xwe yê mafê mirovî bike û temamê merhûmê me ji agirê dojehê azad bike, rehmeta xwe li miriyê me bike, mexfîreta xwe li me teva bike, aşîtiya têx navîna me û Xwedayê Teala li vê dunyayê çi qas zalim hene ya bi lezgînî wan îslah bike, ya bela wana ji ber lingê wan bide, mala wana bi ser serê wan de xera bike, dest bi axaftina xwe dikim. Mijara me, mijara ku meha Remezanê ye, ku Pêxemberê Xweda di hedîsê xwe de yek kelîmekî yê, yek bêjekî yê li belê mana wî pir firehî ye. Çi gotiye? Gotiye aleyhissalatu vesselam es-siyâmu cunnetun. Gotiye rojî xweyê xwe ji hemî tiştê nebaş, güneh, pêçxandina heqê mirova ê Xwedê muhafaza dike. Rojî çawa cunnetê muhafaza dike jî temamê emrê Xwedê bi xweyê xwe ew kesê rojî digire wana dide çêkirinê. Li gorî vê ayeta hanê ew kesê ku rojî bigire û di rojiya xwe de jî ku hem birçî dibe, digel birçîbûna xwe jî ku tiştê ku Xwedayê Teala heram kiribe li serê wan pêk bîne, ew rojiya wî beredayî tî dibe, bêmane birçî dibe û îbadetê wî de cî Xwedê ye. Wextê ku di navbeyna gunahê dinyayê de jî herî gunahê mezin şirka bi Xwedê ye. Însankî Xwedê re şerîka çêke. Gunahê duyemînî mezin ew kesê ku însan e bikuşe. Êsiya jî herî gunahê mezin ew însanê ku li însana zulmê bike. Zulm jî bi du şêwa ye. Yek ji Sûreyê Hûd ayeta sed û sêzdeh. Estaizu billah. وَلَا تَرْكَنُوا إِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارِ. Pêxemberê Xwe Teala gotiye di vê ayeta de ha hûn nebin meyildarê kesê ku zulmê dikin ha wê agirê cehennemê we bigire. Gotiye tehdît dike di vê ezabê Xwedê pir bi şiddetê, pir bi êş û elemê. Pêşiya me hilbijartinkî heye. Çi hilbijartin çi dibira bibe? Ew kesê ku zalim be, welewkî musilman be jî, ew kesê ku mezlûm be, welewkî nemusilman be jî, ew kesê ku bi alîkariya zalima, meyildariya wan a, cîgirtina wan a, bi rayê xwe alîkariya zalima bike, çi dibira bibe? Ew xwe zalim e, ew yanî elê agirê cehennemê ye, rojiya wî jî bêwate û mane ye. Yek jê jî alîkariya zalima vî awayî çêdibe. Ew kesê ku zulm di welatê wa de hebe, ew gundê ku zulm têde hebe, ew bajarê ku zulm têde hebe, ew xelkê ku zulm dabêhna we de hebe, ku li hemberî zulmê bêdeng bibînin. Binê alîkariya zalima nakin, li ba mezlûmayê cî nagirin, lê dengê xwe nakin. Kî li kê zulmê bike bêdeng dimînin ku Hezretî Elî gotiye ew şeytanê ger û lal in. Ew jî Xwe Teala wa gotiye. Sûrê Enfal ayeta bîst û pêncayê. Estaizu billah. وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا مِنكُمْ خَاصَّةً. Win xwe ji wê zulma ku, ji wê fîtna ku ew kesê ku fîtnê pêk têne zulmê dike, cezayê fîtna wî li wî tenê bi tenê venagere. Li wan kesê ku guhda pêl dikin, ku dengê xwe nakin, eyn layê vêga ye,
او بلا وي ظلمه وان ظالمه جبوك وان كس دنيا هناك او الوان جبركر جبرك المالا خو سكرين الهبري ظلمه دنا كبن او الظلمه وان ظالمه الوان جبركر ها او جروجيا وانا قبول لابه دوی هر تشك آدابي هي دوار ام روجي بقرن تيو بتشي ببن روجيا ما قبول لبه امش دبيجن لقولي قرآني اولا قرآني خبر دم او كسي كل همبري ظالم هاجي نقري ياجي الباز ظالم هاجي بقري او تشقا روجي بقرجي وك بيخنبري مقوتيه عليه الصلاة والسلام خداية تعالى نمحتاجي تيبوني بتشيبونا واي حتى دبي او كسي كل همبري ظالم هاجي نقري ياجي الباز ظالم هاجي بقري ياجي الهمبري زلمه بيدقمينه كل بيجو طاعت بك خداية تعالى درها المجو طاعت وانج درجي نمحتاجي رابون روشتان نواي بهيفياكو امي ابرو فرماني خدي بينجي امي الهمبري ظالمه امي الهمبري ظالمه جي بقرن امي قتل زيكي وانبن وامي بتايبتي الباب مظلومه جي بقرن وخد على روجا مجمره بك جنة محافظة كروخ وجامة جيدة أم وتب هالأمانة خدي بن يا ربي